Îro li demjimêr 2 li piştî çend xulekî din ev yarê dête kirin bi demjimêr 3 dema Tirkiyeyê ev yariye dête kirin. Yariyeke herî girîng û çarenivîsaz e li bajarê Diyarbekir li nêvbera her du tîmen Amedspor û Urfaspor yan jî Rehaspor dête kirin. Bi derbiya Bakurê Kurdistanê tête jimarkirin. Zanyarên zêdetir em ê şevkarê xwe Mahir Yüksel li Diyarbekirê bistînin li pêşiya Stadyuma Diyarbekirê di gel me ye. Ez barim a piştevanên gelek jî tê li diyaran Mahir. Dema te baş bîtin weke diyar piştevan alîgirên herî zêde li wêrê kom bûne û çaverê destpêka yarî dikin. Bi giştî rewş çawa ye ya derbiya Bakurê Kurdistanê? Li Diyarbekirê kelecaneke gelek mezin heye. Dikarim bêjim ji hemû bajarên Bakurê Kurdistanê alîgirên Amedsporê berê xwe dane Diyarbekir. Rojek berê hatin Diyarbekir, otelên Diyarbekirê jî tije kirin. Niha stadyuma Diyarbekirê ji alîgirên Amedsporê tije bûye. Kapasîteya yarîgeha Diyarbekirê 33,000 e û 33,000 alîgir îro li vê derê ne û yarîgehê tije kirine. Qasek şûnde jî dê rikeberiya navbera Şanlıurfaspor û Amedsporê dest pê bike. Amedspor rêza sêyem de ye, Şanlıurfaspor yanî tîma Ruhayê rêza yekem de ye. Puanê Şanlıurfayê 38 e, ya Amedê jî 37 e. Eger Amedspor îro bi ser bikeve dê biçe rêza yekê û wê avantajeke gelek mezin bi dest bixe û niha em li ber yarîgeha Diyarbekirê ne alîgirên Amedsporê jî li derdora me ne. Ez ê hestê wan jî hinekî bistînim. Wek ku bigot ji gelek bajaran îro hatine vê derê. Merheba ji te re. Merheba ser çavan. Navê te bi xêr? Navê min Şahîn e, em ji Nisêbînê hatine. Tu ji Nisêbînê hatine? Belê, em ji Nisêbînê ji bo Amedspor hatine. Em pişt alîgirê Amedspor in û heta ku qeweta me hebe em piştgiriyê dine Amedspor. Em dixwazin ku ev tîma me bi berxwedaneke xweş û mezin va pêşbirkê xwe bistêne û bikeve lîga yekemîn de û piştre bibe reqîbê taximê Stenbolê, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Em ê ku îro Amedspor li kolana bilîze em ê ser qaldirima em ê em ê piştgiriya xwe dîsa bindê de. Wele te ve spas. Spas xweş ser. Belê ji gelek bajaran hatine. Niha dîsa alîgirek di jî li cem min e ez ê hestê wî jî bistînim. Merheba ji te re. Ez Urfayê Wêranşehrê hatime. Belê tu ji Urfayê ji Wêranşehrê hatî. Ê tu ji Ruhayê hatî, tu alîgirê Ruhayê yan yê Amedê yî? Amed, Amed, Amed. Cihê Amedê cem me pir farqlî ye. Em bo Amedê destega xwe bide Amedê em hatine. Em Urfa, em Wêranşehrê, em dora 50 hewî hatine. Em bo destegê bide Amed Spor. Em Amed Sporê serkeftin dixwazin. Em yanî kî vî maça bigire yanî lîder e yanî pêş dikeve. Em Amed Sporê re çik dixwazin. Texmîna te çi ye wê çawa xilos be? Texmîna min 1-0 be, em ê 1-0 berdê bira me be. Bira yek be bira ji me re be. Em Amed Spor re serkeftin dixwazin. Bo Amed Spor em hewqas rê hatine. Înşallah em ê vê maça bigirin û em narin. Em negirin em narin vê maça. Em ê vê derê bin. Spas. Spas xweş spas. Belê balkêş e gelek welatî ji Ruhayê û ji Urfayê hatine vê de lê alîgirên Amedsporê ne. Niha beriya vê yarîgehê beriya vê yariyê daxuyaniyên tund ji aliyê her du tîman jî hatin dayîn. Ruhayê yanî Şanlıurfasporê got dadwerê ji bo vê yariyê hatî peywirdarkirin ne dadwereke bêalî ye. Beriya sê roja daxuyaniyek wisa hat dayîn. Û li ser vê yekê Federasyona Futbola Tirkiyeyê dadwerê vê yariyê guhert, da guhertin. Ferhan Kestanlıoğlu hatibû destnîşankirin. Şûna wî federasyonê dadwerek nû destnîşan kir û navê wî jî Ozan Ergün e. Li wê piştî vê yekê jî Rêveberiya Amedsporê bertek nîşan da û amaje kir ku ew daxuyaniyên Şanlıurfasporê, Ruhasporê Wê bi rê li ber aloziya metirsiyan jî veke û banga aramiyê kir. Amedspor got her du tîm jî tîmên birayê hev in û pêwîst nake ku navbera her du tîman de alozî derbikeve. Belê yarîge ya alîgir li derdora min in ez ê mîkrofonê dirêj ji wan jî bikim. Merheba. Merheba serçava. Tu ji ku de tê? Ez ji Ruhayê têm. Ji Ruhayê tê? Erê ji Ruhayê têm. Tu Amedsporê digire an Ji bo Amedê hat. Ji bo Amedê. Tu ji Urfayê hatî alîgir Amedê? Ez ji bo Amedê me. Wê maç çawa xilas bê? Maşalê em ê serkevin. Yanê Amedê înşallah bi serkeve. Yanê ez dibêjim ê sisiya bavêje. Sê hevayê bavêje. Spas mala te. Spas xweş ser çavan. Belê. Belê. Balkêş e. Xelk ji Ruhayê tên lê piştgiriya Amedsporê dikin. Em ê dîsa vê yariyê ji nêz ve bişopînin. Em vedigerin Hewlêr. Her bijî Mahir Yüksel li bajarê Diyarbekirê di gel me de bûyî. Spas bo te.